Tabî ki her wekû dewleteke demokrasî lê de heyî, em jî dixwazîn ku dewleta me jî seçimek azad û demokras û her kesek bi ser bi xwe îrada xwe bi cihê bînîtin. Bixwebin kî cihêt bajarê Kurdistanê hele cihê şitê çelê ser hudûd û cihêt biçûk bixwebin ev îmkana çûnî ne. Vêre rastiyek wî heye. Tirkiyeyê de gelê siyasî partî hene yê çin seçimê ama çelê gerçekeke wê heye ev bi salane dewlet û partiya me çin wehanê seçimê HDP bû ku roja ev dike dep dem dem partî yanî vêre hemî yek in. Yanî qarşê demê hemî yek in û nifûsa çelê du qatê wê rayet eskeriyê hene. Ev e jî şîrek ne demokrasî ye û ne azadî ye. Çimkî eskerekî bi kîlometran ji bajêrê dûr heqê wî nekî raya li vêrê bajêrê xulanmiş ker bû belediye başxanetiyê rayê xulanmiş kin. Seçima derbasbûyî jî eynî ya 2019 jî eynî ev tişta bû. Mesela miletê Çelê sedansed yanî dem dem partî ye. Sedansed yanî em bêjînê yanî %90 dem partî ye. Ama bixabin kî îrada me ji esker belî dikin. Rayê me mesela yarım 4000 be yê sivîlan yê eskeran 8000 in. Mesela merkeza Çelê vê gavê 8000 û tişte rayê hene. Eva du qas van qasê me ne yê sivîlan in. Ev eskerê jî ne ew yê Çelê. Tabii ki her vatandaşekî heqê wî hey dewletek demokrasî da raya xwe qulanmîş ket. Ama belî sinirê bajêran hene. Bajêrên mesela ilçeyekê vaye vilayetê cihê baj yani sinirê wê hene ku yê vatandaş lê rayê qulanmîş ke û belediyê. Bixabin kî ew cedimê ew rûçe mesela bêm te henî li Avaşîn jî li operasyonê jî ti vê rayê qulanmîş ketin. Mesela taburê mesela yanî evrazî înay bû vêre ben henê gurevê dikin û ne ku li vêrê ne vêrê rayê qulanmîş ken. Bixabin kî berê xwe de hende malê tey mesela yerleşimê tey yek dahêrê de 600 700 yanî esker göstermiş kirine. Evan mesela me yanî tiştê tezbît ne ew e mesela em yanî wekû diyerim dem partî veya wekû mesela vatandaşeke ku bine demokrat îtirazê dikin. Ev tiştê tezbît in. Ev jî neheqiya têdkirin li îrada gelê Çelê. Niha bixabin kî yanî ha ev rûçe belediye başxanetiya Çelê ha qayûm ferq naket kî çunkî îrada miletê Çelê nehatiye seçmîşkirinê îrada eskerî hatiye seçmîkirinê ew eskerî hatiye bû me rayê havêtin ne li vêrê ye. Heke di merk hudûdên merkeza Çelê de ye heqê wî jî tabî kî heye vatandaşlik greva xwe bi cih bînin wek ku her kesekî bihê rayê xwe pavêtin. Bixabin kî nehavêtin qereqola li gundan eskerê wê tê rayê tavêt Gundî rayê neavêtin yanî ev çi demokrasî ye? Yanî şiklekî ne bi azad û demokrat wek hevî em çîn ser çemê. Wenî wek û îrada miletê Çelê yanî tête gaspkirinê yanî bajarê Çelê de demokrasî çûnî ne. Seçimek wek û bîn azad azad bihêt kirinê ev xelke îrada xwe gerçe jî bihêt sanduqê tiştek wenî ne. Îrada dest îrada miletê Çelê kete destê eskeriyê de. Yanî ev ke 8000 rayê Çelê ne 5000 jî eskeriyê ne mesela. Ji bo nerazîbûna vê gelê Çelê çi dike, çawa bertekê nîşanî vê dide? Ê bixabin kî çiwa genela Tirkiye de baskek ser miletê heye Çelê jî zaten cihêr biçûk de ev baske pirtir e. Ev e me îtiraz kirine belkî dihan min bi xwe îtiraz kirine seçima derbas wê jî ez jî bernamezatê îl encûmeniyê bûm. Me ev îtiraza birine mehkemê savcîlikê savcîlikê me got ev tişte yanî ev esker ne li vêrê ne. Yeke dirsê de 637 seçmen tê de bûn. Yanî yek daîrê de 600 yanî me got heke em biçin babo kerem kin berê xwe bidin em berê xwe bidin yanî ev e we bîtin ev insana di vêrê de bûn ba ser çavê me. Ama mümkün nîne. Yanî hayalî seçmen in. Çelê de hayalî seçmen tê qulamişkirinê. Yanî tabî kî xelkê çelê pê razî nîne. Heqê insanek dî ji derve nîne. Berê xwe bidê bihêtin îrada miletê çelê mesela gaz bike. Ev e gaz be yanî ne ev e destxismek demokrasiye. Ev tişten yanî nahê cihê dinyayê nahê qebûl kirinê. Çunkî însanê taş ev taşıma taşıma yanî seçmen in tên vêre îrada xwe îrada me vî miletê gasp bikin û diçin. Be xizmeta şaredariyan he ji bo Çelê çawa ye? Rastiya vê xizmeta şaredariyan genelde Çelê xizmet nehatiye kirinê. Tarîhê heta vê gavê çunkî Çelê cihek biçûk e heke xizmet hatiba kirinê nihe gelek farklî ba. Yanî têra û bêjînê mesleheta miletê Çelê miletê Çelê ku gerçe jî wek însanê dinyayê şiklekî eku dibinê û îmkanê vê dewletê yaratmiş ke yaralmiş û yaralmiş nebûye ev milete. Çikî rêkên medresayê ji tê xelkê nîne. Avêt me ji têr alemê nîne. Vê çelê eku bêjin me çu tişt yanî we we nîne sadece işte me ana carek heye çelê jî wekû bajêrek niha em wekû çelê wekû hefsekî yarim açiq e. Çarexê me eskerîye ye. Bajarê me heme erdan qedexe ye. Em ji merkezê naderkevîn. Gundên me çûnî ne. Gundên me heme vê gavê jî mesela xalî ne. 95 hatine xalîkirin. Yanî jiyara çelê geşe jî zehmet ketiye. Yanî milet yanî kesê hemî jî mexdûr e çelê. Manê xilmeta li çelê hatê kirin hûn jî yê dibînî hûn qezde çîne hûn me çê tizanî hûn dinyayê ger hûn bajarê tê kevyan ger ne geşe heke çelê xilmet hatê bît kirinê. Mesela da belê bîrin. Eve heşt sal e mesela eve pênc sal e AKP ye sê salan jî qayûm bû. Kanê çi xilmet çelê hatiye kirinê? Heke hete tiştê biçûk jî hatime kirinê eve jî ku bêjine yanî î partiya îktîdarê ya bakanlixê dane kirinê bakanlixê dane kirinê bû belediyê kî ye mal yanî çelê şûn nehatiye kirinê ne vê dönemê ye mesela yanî berê de têra yanî bêjinê şûlê hatiye kirinê nehatiye kirinê bixabin kî. Dema ku hilbijartinên pêşiya me belediye nû bû an jî yekdî hate ser belediyê, hûn dixwazin çi bê kirin ji bo Çelê? Lezgînî, hewcehiya Çelê bi çi heye? Wellahî Çelê ku tiştekî eku bînê sosyal nîne ke em bêjînê ev tiştek me heye. Me hemû tişt îhtiyacê me heye. Me wekû Bajarê xelkî kultur merkeziyek nîne. Me mesela ku bênê cihê ku wek ku bêjinê mesela saziyê saziyê dî me çi tişt çîne. Sade çelê me hema bête belediyek heye av avek de zaten qayûm û beriya hingê jî bên te berê tiştekî belediyê nehêle hemû tişt firotiye. Na belediyê ne dikan maye ne çi maye hemû tiştê belediyê firotiye. Sadece belediye çelê ev care. Yanî çelê her tiştek me lazim e. Ne heme çelê çi tişt nîne kî. Yanî em bêjînê çelê ev eksîke heye hey ku me tiştekî wenîne bêjînê ev e eksîk e. Yanî her tiştekî me eksîk e. Yanî çelê ku em cihek bajarek bêjê lê bijîn ku bi însanan îhtîyac lê hey ew tişt çi nîne kî. Be ji bo temaşevanan bangawaziya te ji bo hilbijartinên xwecihî çi ye? Bangawaziya me her kesek îrada xwe xweyî derkevîtin. Ev der çelê ye. Ev der Bajarê me ye. Heqê kesê dî nîne bihêl vêrê îrada me gaz biketin. Heqê kesê nîne bihêl pênc salê dî îrada me pêxî destê wekû qayûmekî de û biçîtin mesela Îstenbûlê yaşamê. Însanê li Îstenbûlê yaşamê jî bîtin bête veya yê li ev kel bête yê li hudûda li Aparasûnê veya yê li qereqola li Apasûnê heqê wî nîne bihêl raya rayê li vêrê qulanmîş biketin. Îrada vî xelkî pênc salê dî pêxî destê şexsekî de û biçîtin. Îrada yanî vî miletê û ev e heq nekî û heqê miletê çelê jî nîne. Heqê me ew e şikdek wekû dewletê dinyayê demokrasî û azad her kesek bihêtin raya xwe cih bînîtin û îrada xwe belî ketin. Daxwaza me miletê çelê ew e xwe xweyî derkevin û heta niha jî em miletê xwe xweyî derkevtiye niha jî xwe xweyî derkevît bixabin kî bixabin kî ev e Ga, yanî gaspekî miletê çelê tê dikenê, neheqîya li miletê çelê tê dikenê. Çelê 80% dem Partî ye ama bixabin kî te dît yüzde yirmi yedî tê tu qazanç ket û diçîtin. Pênc salan jî îrada vî miletê tê xî destê van însanan de.